Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Karayilan Ronî Bastovî ji bo cîwanên Kurd mînak û hêvî ye. Murat Karayilan têkildarî Ronî Bastovî Cumhur Korkmaz ku di dehê Tîrmeha 2023 de şehîd bû axifî û got, Ronî Bastovî li gel temenê xwe yê ciwan di xeta Apoyî de xwe kûr kir û ji bo ciwanên Kurdistanê bû hêvî û çavkaniya pêşengî. Ronî bi felsefeya Rêber Apo xwe nû kir û di kesayeta xwe de şoreşek kir. Weke semboleke berxwedan û hêviyê derket pêş. Heval Ronî Baz li ser hîmê welatparêziya gelê me ya Geverê mezin bû û tevgera me zû nas kir. Di serdema dibistana amadeyî de beşdarî xebatên ciwanan bûye. Li Zanîngeha Stenbolê di sala 2007 de tevlî pêngava Êdî Bes e ya ji bo azadiya Rêber Apo dibe. Ji sedema xebatên di nava ciwanan de sê caran tê girtin. Dema dawî jî sê salan li girtîgehê dimîne. Di hundirê girtîgehê de jî karê rêxistinî dimeşîne. Dema hate berdan yekser berê xwe dide çiyayên azad. Lê ji bo tevgera ciwanan vedigere Bakurê Kurdistan û Tirkiyê heta sala 2014 an vî karî dike. Di dawiya sala 2014 an de tê dibistana Ocaxa PKK ya Sakîne Cansiz û perwerdeyiyê dibîne û hûn zêdetir xwe li gorî xeta Rêber Apo pêş dixe. Yanê ez dizanim ji sala 2016 an û şûn de heval Ronî jî beşdarî hemû civînên Komîteya Rêveberiya PKK dibû. Yanê weke hevalekî ciwan pir rast, pir bi berpirsyarî nêz dibû. Bi nîqaş, dîtin, weke temsîla tevgera ciwanan bi nêzbûnên xwe yên bi pîvan ji bo ciwanan jî dibû hêvî. Heval Ronî pir dixwend, rewşenbîr bû. Weke ciwanekî Apoyî li dinyayê, welêt û heqîqetê dinêrî. Komploya nehê Cotmehê hat protestokirin. Azadiya Abdullah Öcalan wê bibe gava şênber ya ji bo aştiyê. Komploya navneteweyî ya nehê Cotmeha 1998 an ya li dijî Rêber Abdullah Öcalan li gelek bajarên wekî Agirî, Erzurum, Îdir, Edene, Êlih, Dêrsim, Çewlik û Xarpêtê hat protestokirin. Di çalakiyan de metna hevpar hat xwendin. Di metna hevpar de hate gotin ku komploya nehê Cotmeha 1998 an mîladeke û li dijî hêviyên aştiyê yên gelên Kurdistan û Rojhilata Navîn e. Ji ber ku raman û paradigmaya ku Rêber Abdullah Öcalan li dijî sîstema şer, îstîsmar û serdestiya ku gelan dîl girtiye û perspektîfa Kurdistana Azad û Rojhilata Navîn a Demokratîk esas digire. Ji bo vê jî Rêber Abdullah Öcalan 27 sal in di yek hucreyê de tê girtin. Lê gelê Kurd bi tekoşîna xwe ya azadiya 52 salan qonaxeke dîrokî zemt kiriye û azadiya rêbertiya xwe dixwaze. Azadiya Rêber Apo jî misogeriya paşerojên demokratîk ya li ya gelên Kurd û hemû civakên Tirkiyê ye. Baş tê zanîn ku pirsgirêka Kurd gerdûnî ye. Kampanyaya Azadiyê ya Cîhanî ku sala duyemîn tijî kiriye, azadiya Rêber Abdullah Öcalan jî kiriye rojeva cîhanê. Azadiya Abdullah Öcalan ji bo aştiya paşerojan û sazkariya demokrasî û civaka demokratîk şertê nabe nabe ye. Ferzende Munzur wê kampanya berfirehtir bibe. Endamê Rêvebiriyê Însiyatîfa Azadiya Rêber Abdullah Öcalan a Sûriyê Ferzende Munzur li ser komploya navneteweyî axifî û got, Komplo hatiye berterefkirin, Rêbertî jî bûye sembola aştî û demokrasiyê. Munzur destnîşan kir ku tecrîda li ser Rêber Abdullah Öcalan niyeta xera ya hêzên li dijî aştî û civaka demokratîk nîşan dide. Lê kampanyaya navneteweyî realîteyek nû li ser astên siyasî û gel gel pêk anî û derî li pêş qonaxa nû ya dan û standinên ji bo çareseriyê vekir. Kampanya jî dewam dike û wê bi awayekî berfireh bidome û encamên erênî derbixe. Ferzende bal kişand ser derfeta lidarxistina çalakiyên demokratîk û got, Divê tekoşîna li ser asta hiqûqî, dîplomasî, civakî û çandî bên kirin û desteka hêzên civakî û pîşeyî jî were misogerkirin. Pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan wê bibe bingeha aştiya mayînde û çareseriya pirsgirêka Kurd. Pirsgirêka Kurd tenê li Tirkiyê nîne, li tevahiya Rojhilata Navîn heye û di rojava hêzên cîhanê de ye. Lê divê em baş zanibin ku çareserkirina pirsgirêka Kurd li Tirkiyê girîng e û deriyên sazkirina demokrasiya li herêmê veke. HSD têkildarî êrişên desthilatdariya demkî ya Sûriyê daxuyaniyek da. Navenda Ragihandina HSDê bi daxuyaniyekê ragihand ku hewldana hêzên desthilatdariya demkî ya Sûriyê li nuqteyên HSDê ya li gundên Bendava Tişrînê hat têk hat têkbirin. Navendê di daxuyaniyê xwe de wiha got, Komeke çekdariya desthilatdariya Şamê doh sibê hewl da bikeve nuqteyek hêzên me ya li gundên Bendava Tişrînê. Koma çekdar bi armanca têkbirina ewlayiya herêmê bi bombeyên destan êrîşî hêzên me kir. Hêzên me jî bersiva êrişê da û şer derket. Di encamê de êrişkarek hate kuştin û yê din cenazeyê kuştiyê xwe li cihê xwe şer hişt û reviya. HSD ji bo bersivdayîna gefan û têkbirina hewldanên ketina herêmê mafê parastina rewa bi kar anî û parastin kir ku ew ê parastina şêniyên li herêmê û ewlewiya wan bidomînin. Girtiya nexweş a 78 salî Besê Ecer terkî mirinê kirine. Girtiya nexweş a 78 salî Besê Ecer ku li girtîgeha jinan a Tartusê tê girtin, êdî nikare pêdiviyên xwe bi cih bîne. Nexweşiyên weke anemî, qelewî, tansiyon û kolesterolê û gelek nexweşî din pê re hene. Besê Ecer a felç e nikare pêdiviyên xwe bi cih bîne û hate ragandin ku ev çar roj in li benda sewqa nexweşxaneyê ye û li revîrê tê rawestandin. Parlamenterê Partiya Wekhevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partiya ê Mêrsînê Alî Bozan têkildarî rewşa Besê Ecer li ber kampusa girtîgeha Tartusê daxuyanî da. Bozan di daxuyaniya xwe de ev tişt gotin, Dayika me Besê 78 salî ye. Neh rojan li beşa lênêrîna awarte ma. Rexmê ku tê zanîn ku nikare pêdiviyên xwe bi cih bîne ew şandine girtîgehê û terkî mirinê kirine. Ev deh roj in em bi wezareta tê hevdîtinan dikin. Parêzerê wê jî li Amedê daxwazname pêşkêşî dadgehê kir û ev deh roj in tê rawestandin. Ger neynika Besê Ecer zirarê bibîne, berpirsyarê wê Wezareta Dadê, Serokê Dadgehê û Îdareya Girtîgehê ne. Qedexeya firîna li ser balafirgeha Silêmaniyê hat rakirin. Di sisiyê Nîsana 2023 de dewleta Tirk geştên firîna balafiran ya ji bo balafirxaneya navneteweyî ya Silêmaniyê dabû rawestandin. Her demê jî bi bahneyên cuda ev qedexe dirêj dikir. Doh di saetên şevê de Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihand ku di encama hevdîtina Nêçîrvan Barzanî û Erdogan de ev qedexe hatiye rakirin. Hate ragandin ku ev biryar di çarçoveya têkiliyên xurt yên Herêma Kurdistanê û Komara Tirkiyê de derketiye. Serokê têkiliyên xeta esîmanî ya Tirkiyê Yahya Üstün jî ragand ku wê di demeke nêz de firîna balafiran ya ji bo balafirxaneya navnetewe ya Silêmaniyê dest pê bikin. Kolberek di encama teqîna mayînekê de birîndar bû. Kol Malpera Kolber Newsê ragand ku kolberê bi navê Nesîr Rehîmî di encama teqîna mayîna li ser sînor de bi giranî birîndar bû. Kolber Newsê da zanîn ku kolber Nasir Rahîmî ji gundê Mecîne Mecîlanê ye û lingê wî qut bûye. Di şeş mehên destpêka vê salê de li Rojhilatê Kurdistanê 17 kolberan jiyana xwe ji dest dan, 20 jî birîndar bûn. Di sala 2024an de li Rojhilatê Kurdistanê 52 kolber mirin, 131 jî birîndar bûn. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.